Komeleya Lêkolînên Zimanê Kurdî ya Mezopotamyayê, Medderê û Partiya Herêmên Demokratîk DBP çalakiyên zimanê zikmakî bi belavkirina etîketên fiyatan yên bi Kurdî û berdilkandan dest pê kirin. Endamên Medderê Yusuf Gündüz balê kişand ku her netewe bi zimanê xwe tê nasîn û pênasekirin û ji bo neteweya Kurd jî zimanê Kurdî wateya pênasekirina hebûna xwe ye. Loma jî divê xwedî lêderketina ziman, loma jî divê xwedî lêderketina zimên bîreweriyeke mayîn debe. ایرو ام جی وکاوی هفته زمانه کردی براستی جی لهمبر و پشافتنه کو درد کevin او زمانه کردی بکوه روجوا جهانش زمانه کردی بکوه نو روجوا نوا گله کردی براستی جی ام دخوازن ویا وک بیناسیم او جبر وی اساسی جی و خباته ایرو مدرس بکریه زمان مرف هبونا مرفه زمان مرف رومتا مرفه زمان مرف براستی جی نتوا مرفه گر هر کسی کی هر قومی کی به زمان خود به نتو گر زمان مرته نه به نتوا مرجیتنه یه هیدارن که گله کرجی بگیشتی جل چهار پرچه کردستان ل دیاسپورا ل اروپا به تواهی متروپول ترکیه ل زمان خودی درکه و رومتا خودی درکه 21 سبات روز زمان دایکه یا جهان ده دجین پشتی که هفسروکê Medderê Rifat Ronî ji destpêka bazarê bi daxuyaniyekî mebesta çalakiyê ragihand, etîketên ku navê mêwe û zewzeyan li ser bûn û berdilkên hezkirina Kurdî hatibûn nivîsandin, bo firoşkaran hatin belavkirin. Firoşkarên li bazarê jî balê kişandin ku her çi xas navê gih sewze û mêweyan zanibin jî, navê hin ji wan jî nûfêr bûne. Em bi Kurdî navê wan Keskayî ye. Ez çawa bibînim weleyên Keskayî pir buha bûye. Meriv fedî dike a aviya ji mertê 2 milyonê em jî didin 2.5. Em fedî dikin ji miletê re bêjin biya 2.5. Mêze dikin hinek destet jê pir piçûk kir em dixin serê jî em dîsa fedî dikin. Mesela ji viyara viya tereyê jê dibêjin dê jinik reşat. Bi Kurdî reşat û alî Qelejdağ jî dêjnik dibêjin. Wekî dinê wele ez ê roqayê nizanim. Bağdanûs zaten em jê radibên Bağdanûs. Em ji Marolê radibên Xas. Valla navê Pirasayê bi Kurdî em nizanin. Dêjin sîrim çawa dije em nizanim. Ama em dibêjin Pirasa. Başka xiyar, fireng, îsot, kundir, kelem, kundir. Vallahi navê Kurdî gelek baş e yani xirab nine. Ama zarokê me re bûne Kurdî nizanim. Emî Tirkî dibêjin. Awazê nabendîne zimanê Kurdî wan nadibe. Serdamarekî Kurdî em bewsin. Baz zarokê me jî bi Kurdî bewsin. Haydi deverin limoni organik. Hêjayî gotinê ku gelek bernameyên rêza çalakiyên cuda reng bi mebesta roja zimanê zikmakî li bajarên Bakurê Kurdistanê hatine amadekirin û li gel çalakiyên bazar û kolanan dê çalakiyên hunerî wêjeyî û folklorî jî bên li darxistin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır.